برای تماشاوانین هێژاکار بەدانێن سەردانا علی باباجان سەرۆکێ پارتیا دێ و لە باکوورەی کوردستانی چنە ڕێڤەبەریە سازیا ڕاوبەستا لێکۆڵینی ڕۆژێ سیرگیرارسون ji Diyarbekirê gelmine dem baş roj dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim ku niha opozisyona Tirkiyeyê bi taybetî jî ev ê ku ji AK Partî dûrketine bi awayekî berferehî li Bakurê Kurdistanê Kongreyên Partiyê xwe de beşdarî dikin daxuyaniyên balkêş, peyamên balkêş didin. Lê ez nirxandina wê ji te werbigirim. Tu daxuyaniyên Babacan ê ku li Diyarbekirê dayî duhî. Li Batmanê niha dayî tu wan daxuyaniyan çawa din? Belê. Hûn zanîn AK Partî dema 2022 hatî desthilatiyê wê demê sê gotinên wê sê wadên wê hebûye. Yekem got em ê gendeliyê biqedînin ya duyem qedexeyên li ser ziman û azadiyê em ê rakin. Asê em jî em ê ekonomiyê sererast bikin. Niha AK Partî 2010 heya niha kêm û kêm piştî 2015 û 16 jî piştî darbeyê piştî ittifaqa MHP re kirî. Em zanîn ku va her sê meseleyên weda wê dema hatî desthilatiyê kirî de paşveçûneke heye. Yani hem gendelî zêde bûye hem aborî têk çûye qeyranek mezin derketiye ya tişta herî mezin jî em dikarîn bêjin ji bo Bakurê Kurdistanê qedexeyên li ser ziman jî qedexeyên li ser çanda Kurdî li ser siyaseta Kurd zêde bûne. Niha kesin wekî Babacan wekî Davutoğlu em zanîn ku ev partiyên ava kirîn li ser dijayetiya vê derket holê. Lê belê doh gotinên Babacan balkêşiyên wê hebû. Ya yekem li ser zimanê Kurdî rasterast got ku em ê perwerdehiya zimanê Kurdî serbest bikîn. Em dixwazin ku nû ve saziyek û programeke nû ve pirsgirêka Kurd jî çareser bikin. Rexneyê li Erdogan kirî em dibînin ku dibêje ku hûn pirsa Kurd çi qas baş de davêjîn hûn dikin bin paşguh dikin ew pirsa Kurd zêdetir dibe û mestir dibe. Niha nû ve dixwazin vê sererast bikin û bêjin. Vî şeklî em dikarîn bêjin ku Babacan li polîtikayên AK Partiyê navbera 2002 û 2007 an jî navbera 2007 an 2014 dixwazin nû ve bi şekleke nû şêwazeke nû roj dixwazim wêyekê ji te bizanibim niha wekî te dest nîşan kirî niha bi derketina xwe AK Partî pirsa Kurd bi şêwazekî nû girte desta çendîn salan jî li ser wê şêwazê berdewam kir. Karî li Bakurê Kurdistanê baweriyekî jî peyda bike ku Kurd dengê xwe bidine AK Partî. Lê niha ev partiyên ku ji AK Partî cuda bûne. Destpêkê de Partiya Babacan dê ve gotê gotin ku li nik muhafazekarên Kurd zêdetir piştgirên xwe hene. Gelo dikarin baweriyê bi rastî li nav raya giştiya Kurd peyda bikin. Ji nû ve dîse yani em ê van pêngavan bavêjin hema tişt bi serê wan jî neyê wekî ku AK Partî kirî tu çawa dibîne roj? Belê. Niha raya giştiya Kurd piranîna wê ji van gotina têrin. Lê belê em dikarin bêjine ku hilbijêrên Kurd ne yekserin. Yani nava xwe de cure û cure ne. Hin Kurdên muhafazakar li dengê xwe dema kartînin em dizanin ku ji HDP zêdetir rasta Tirkiye re yani partiyên Tirkiyeyên rastgir re dengê xwe kartînin. Ew partî jî bi giştî muhafazakarin. Niha em zanin ku kesên Kurdên muhafazakar karbînin wê gotinê karbînin dengê xwe demek dirêj dan AK Partiyê. Lê niha nerazîbûnên wan ji AK Partiyê nîşan daye. Ne tenê bo netewperweriyê, ne tenê bo ittifaqa we û MHP.
yani qeyranek mezin ya aboriye niha holêde ev kesên Kurdên ku muhafazakar dixwazin alternatîfek ji AK Partiye Xetayê bivînin hem vê çaresariya krîza qeyranê ya aborî sererast dike hem jî dixwazin azadiyekek bi kimlîka nasnameya Kurd re bibînin. Yani Babacan duh gotinên kongreyê de li dar dixist digot ew li ser ve her du esasan bû. Babacan hem digot em ê ekonomî û qeyranê sererast bikîn, a duyem jî pirsa Kurd em ê dîsa bînin holê de û ve çareser bikîn. Roj babetek derdikeve pêş niha gava ku mirov li platforma siyasiya Tirkiye temaşe dikin. Yani meclisa wê neyê meclisa Tirkiye temaşe dikin. Gava ku pirs dibe pirsa Kurd hemî bêje ku wekî nêzîkî hevûdût fikirin. Yani di derdora azadiyan ji bo rastiya Kurd re gelek dûr disekinin. CHP di nav de, MHP di nav de, gelekî dûr disekinin, gelo partiyên muxalefetê ku nû derdikevin û sozê ji bo pirsa Kurd çareserkirina wê didin. Gelo demokratîktirin roj ev partiyê ku nû derdikevin niha. Ev partiyên nû derketin tişta rast ji 2010 AK Partiye ne demokratiktirin. Yani 2010 de rêveberên AK Partiye rasterast û zîrektir, werektir û sahihtir digotin ku em pirsa Kurd çareser bikin. Yani perwerdehiya zimanê Kurdî nasnameya makegazonê de ya welatiyê sererastkirina wê û em dikarin bêjne ku li qedexeyên li ser zimanê Kurdî bê rakirin de 2010 de 2013 de rêveberên AK Partiye ji niha muxalefeta Babacan jî ya Davutoglu jî zêdetir tiş digotin. Lê belê wê demê destlatî destê AK Partiye de bû û dikariya zêdetir hin tişta bêje. A duyem jî Türkiye'de netewperwerî ev qa pêş ve neçûyî bî. Niha gelek partiyên muxalefetê ditirsên li ser rêya pirsa Kurd de tiştên baş bêjin. Çünkü hêdî niha raya giştiya Türkiye jî ji bilî Bakurê Kurdistanê bi dijayetiya Kurdî dengê xwe kartînin. Ji bo wê muxalefeta Tirkiye ya niha derketî holê tişta rast ji AK Partiye baştir tişta dibêje. Yani li ser pirsa Kurd. Li dikare ya tişta ji AK Partiye baştir dibêje zêdetir jî belkî şansek wisa ji bo Kurda hebe ku ev kesên ji AK Partiye, ittifaqa AK Parti û MHP jehrîketin yani netewperweriya wan, nijatperestiya gotinên wan jehrîketî ew muhafazakar belkî bi gotina Davutoglu Babacan xwe sererast bikin xwe ji vê van gotina bidin aliyê. Her divê çerçeveyê de dixwazim îşte bipirsim Roj. Tu bawer dike ku Gelecek Partisi, Davutoglu, Dêv Babacan derdora wan li Bakurê Kurdistanê dê bikaribin tesîrekê bandorekî li dengên ku AK Parti îro li Bakurê Kurdistanê digire bike. Belê. Hûn zanîn heftê Haziranê 2015 de HDP Bakurê Kurdistanê de bajarên Bakurê Kurdistanê temamê wê em dikarin bêjne ku dengek gelek bilindstandî bû bir partiya yekem. Lê 2015 heya niha dengê HDP kim dibe ya AK Partiye zêde dibe yan jî kes dengderên her di partiya jî kêm dibe. Niha ev kesên van dema de ji AK Partiye çûyîn HDP yan jî ji HDP çûyîn AK Partiye lê belê ji polîtikayên ve her du partiyan jî ne razî ne qeneh ev hilbijêrên Kurd hilbijartina yekem de an biçine partiya Devayê an yê biçin partiya Gelecekê. Partiya Davutoglu zêdetir tesîrê li ser dengên AK Partiye dike. Deva jî li hem ji HDP hem jî ji AK Partiye dikare denga bistîne. Lê heya niha teşkîlatên wan rêxistinên wayên siyasiyê bajaran
tam neruniştine em nikarin tişteke sahihi bejin lebele tiştan hada xuya dike ku raya giştiya Kurd de ve her du partiyan jî kelecanek ava kirine. Roj dêm pirsa dawî pirsekî bi pêşe rojê vegirê daye tu bawer dikî di hilbijartinên dên hilbijartinên pêşê Tirkiyeyê de pirsa Kurd bi awayekî berferehtir dê werê rojeveyê û piştî hilbijartinan jî pirsa Kurdê bigaribe bi kêmanî di warê kültürî, di warê çandî, ziman de ber bi çareseriyek ve biçe li Tirkiye. Proseska wisa dikarî li Tirkiye dest pê bike. Projeksiyona nüfusa Kurd hingî diçe zêde dibe. Yani hilbijarên Kurd jî zêde dibe. Ji bo wê paşeroja Tirkiyeyê de ti kes nikare wekî berê jî Kurda bide aliyekê. Yani hem ji bo dengdayînê hem jî ji bo herêma rojhilata navîn jî Kurd zarûrîne. Yani Türkiye niha bixwaze çi bike li Sûriye, Kafkasyayê, li İranê, an jî Ewropayê çi rêve bibe pirsa Kurd dibe asteng ji Tirkiyeyê re. Türkiye lazım e ku pirsa Kurd çareser bike û ji vê tengasiyê derkeve. Ji xwe niha eger partiyek nû bê gotinên wê ya ji bo qeyrana aborî jî, ji bo reforman jî, ji bo demokratik bûyînê jî, ji bo têkiliyên xwe yên Avrupayê û Amerîkayê jî baştir bike jî lazım e ku ev partî pirsên Kurd, pirsa Kurd çareser bikin. Yani pirsa Kurd re gavan bavêjin. Yani ne sererastkirina pirsa Kurd bi temamî lê belê lazım e ku pirsa Kurd bi şeklek berfireh hem bêaxaftin hem jî rêyên wê çareseriyê bên vekirin. Yani vî şeklî van gotinên kêm an jî van gotinên tirsonek pirsa Kurd nayê çareserkirin. Lê belê desthilatdariyek bê guhertin an jî tifaka niha desthilatdariya destê AK Parti'ye de ev tifaka niha MHP re kirî çêdibe subê du subê hin partiyên dîre yan jî Kurdan re bike. Wî demî pirsa Kurd aliyek berfirehtir yê bêaxaftin û ez bawerim me ku li hem Rojavayê Kurdistanê re hem Başûrê Kurdistanê re hem jî navxweyiya Tirkiyeyê re yê bê gotin û çareserkirin yani ji vê rev tune ye çünkü ev mesele ji xwe ve 40 sal ve tê axaftin ve 5 sal ve Tirkiye dixwaze rêyên ewlehiyê dîsa ve çareser bike lazım e ku dîsa vê qeyranê de derkeve ve gerê politikayên xwe 2010-2015 Spas bo te rêvebirî saziya rawesta lêkolînê Rojê Sîrgirason kuş Diyarbekirê tûl gelma.